Senaya 17 salî rojane şûlê wê ew e avê bi mila ji bo mala xwe vediguhêzît. Ev e karê wê yê zêdetir jê 11 meha ye li ser çiyayê Şingalê. Ez gelek dibiyat bim rojê bi rastî. Dor qeysa tankekî zid kêşim. Û bi Xwedê heke nedîm sîbe ba me dişixulînin heke li tanka de nebê em ji dûr dikêşin ev zehmet e min mil dikêşin. Heke sîbe ha nizîngî me heke ew wê bişixulînin em guh nadinê tê em dîm mil dikêşin bes Xwedê min dixwazin kehreb hebê û û heke sîbe ji me re bikoline. Çiyayê Şingalê û devera Sinûnê ji kevin da were arîşeya nebûna avê hebûye. Layenên peywendîdar ew pirsgirêke wekû pêwîst bû çareser nekiribû. Piştî mana zêdetir ji 2500 xêzanên Kurdî nêzdî li navenda Çiyayê Şingalê êdî bi neçarî layenên peywendîdar bîrên avê bû dikolin. Hikûmetê anî hatine vê derkê sê çar bîra em kê lê bidin me du bîr lê dan û bîr ji avê xwe baş hatine va bîra didiyan em kê didî din jî lê bidin û aveke zor jî hatiye xweş hatiye ji milet ji penaberan re em lê didin. Kargeriya parêzgeha Neynewa hesabeka vekirî bû lêdana bîra terxan kiriye li çiyayê Şingalê û deverên wê ku dê li gorî xwastekên xelkî bîr hêne kolan. Xelkê me heye ser deştê li serê çiyayî av nagihiye wan. Li wî wextî de li wê demê de me hindek seyare îcar kirin bo wan avê biguhêze. Heta vê gavê jî ew seyare avê bo wî xelkî diguhêzin û rojane bo mal mal avê digêrin. Bes ev heleka weqtî bû. Bes me biryar da ku em heşt bîra li wê menteqê bikorin. Ji daxwaziyên berdewamên Kurdên Êzdî ew ên li ser çiyayê Şingalê mayî ku dibêjin divêt li ser hemî astên xizmetguzarî giringî bi me jî bête dan. Hem ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê û hem jî ji layê hikûmeta Iraqa Federal. Kurdên Êzdî ew ên naverasta çiyayê Şingalê de may û jiyanê dikin. Ewan pêwîstî bi xizmetguzariyên av û karebê hebû. Ji niha de jî hikûmeta Herêma Kurdistanê dest daye lêdana bîra da ku ew ji qeyrana avê qurtal bin û kar jî li ser înana karebê jî tête kirin. Karwan Elî Rûdaw, Çiyayê Şingalê.